ایرو روژه خوش روژه زمان کردیه لهمو کردان پیروز دکم به تایبتی لوان کسین کو کدک زیده دانه جبو پیش خستن و هروها پاراستنا زمان کردی چاوین کو لجیان نمابن چاوین کو نها همو هولدان خواه ددن جبو کو زمان کردی زیده تر پیش بکوه و لگل وان پیش کتنین کو لجیهان جیهیا خواه بگنجینه ایجاد روژا زمان کردی ده اگر ام بحثا ترکیه و باکور کردستانه بکن لوی داره هولا رونشنیا پرلمانتویا ترکیه بو شاهد نقاشک کور لسر زمان کردی به هلکفتا بازده گلانه دم پارتیه دا خوازا آواکرنا کمیسیونه که لیکولینه کریه دا کو آستانگین لسر زمین بین را کرن. هرچی خاص کو جهپه پشگری داوی دا خوازی جیله پیش نیاز به دنگین آک پارتی و مهپه حاطرت کرن. Başkan hemu gelê medilo canslav dikim û dibêjim bi xemr û rewşe şîrîn û xweş e şîrîn û xweş e zimanê Kurdî bi xweş avazê letîf kurnaz e letîf kurnaz e zimanê Kurdî Roja pênşemê di rûniştina parlamentoya Tirkiyeyê rewşa zimanê Kurdî yek ji rojevên serekê bû. Zimanê me hebûna me ye bijî zimanê Kurdî cejna zimanê Kurdî pîroz be. Parlamentera Dem Partiye Wanê Gülderem Varlı bi helkefta pazdeyê gulanê cejna zimanê Kurdî pêşniyar li parlamentoyê kir ku komisyonekî ava bike û astengê qedexa û polîtîkayên li dijî zimanê Kurdî lêkolîn bike. Ne yazık ki bugün Kürtçenin önünde devasa engeller devam ediyor. Mixabin îroji astengiyên mezin ên li pêşiya Kurdî berdewamin li kolanan di jiyana rojane de û di perwerdê de ji huner heta werzişê di her warî de bêtehemiliyek li hember Kurdî heye. Bi salan e zimanê Kurdî ku ji aliyê bi milyonan ve tê axaftin wek zimanê nayê zanîn û fêmkirin. Derbasî girtenameyên parlamentoyê dibe. Parlamenterên CHP û Grupa Yeni Yolê jî derketin ser kursiya parlamentoyê û di gotarên xwe de piştgiriya pêşniyara Dem Partiyê kirin. Grubu adına Ankara Milletvekili Sayın Okan Konuralp. Nûnerê CHP Okan Konuralp bi taybetî balkişan ser xalên derbarê zimanan yên di bernameya partiya xwe de û got ku divê hemû ziman bê ferq û cidahî bikarin berdewamiyê bi hebûna xwe bidin û werin parastin. Sayın Başkan, parti programımızda vurgulandığı şekliyle Çawa ku di bernameya partiya me de hatiye destnîşankirin em dibêjin ku demokratîk bûn ji bo çareserkirina pirsgirêkên civakî li ser bingeha welatîbûna wek hev ne çariyek e. Dîsa wekî ku di bernameya me de hatiye teqeskirin em zimanê dayîkê wekî mafekî dibînin. Em ji bo Tirkiyeyekê tê dikoşin ku tê de mafê hemû welatiyên me yê hîn bûn bi karianîn û geşedana zimanê dayîkê were dabîn kirin. Tarih içindeki önemi tam olarak da buradadır. Tevî piştevaniya CHP û Grupa Yeni Yolê pêşniyara Dem Partiyê ya taybet li ser zimanê Kurdî bi piraniya dengên AK Partî, MHP û İYİ Partiyê hate redkirin. Ferdî Sak, Rûda.